Xaniyek li vir ava dibe, bajarek li wir mezin dibe. Û ev erda me ji ber tişt bû mişt. Lê we ji xwe pirsî erda me giran dibe, wek xwe dimîne yan jî sivik dibe. Qut û girover. Tevî ku tişt li erda me zêde dibe û ji fezayê bi sedan kevir û ton û toza gerdûnî giş li erda me zêde dibe. Rastiyek ecêb heye û ev rastî bêdeng e. Çi ye? Li qatê herî bilind yê atmosferî yê herî jor, gazên sivik wek hîdrojîn û helyûm dest pê dikin ku bifirin bi ber fezayê. Ji ber ev atom yan jî ev gaz wekasî sivik in û pir dûrî erda me in. Îja gravîtasyona erdê nikare wan li cem xwe bihêle. Îja hêdî hêdî yan ji me re karibe fisek fisek ji ber gaz in difirin. Û ev peyv bi îngilîzî jê re tê gotin atmospheric escape. Atmosfer. Lê tiştê min îro dixwest tu nas bike. Erda me bi qandî ev tiştê ku jê derdikevin derbas nabin hundirê wê. Toza gerdûnî distîn û derbas bin hundirê erda me ji wan gazê firiyayî yan jî fisiyayî kêmtir e. Yanî erda me her dere siviktir dibe. Lê ez û te bi vî tiştî nahesin ji ber bandora wê li ser jiyana me yê rojane a yewmî. Tune. Giranbûna erda me ne sabit e û erd berî hezarê sala ji wilo girantir bû. Tevî ku xelkê ser ava kir û hîn ava dibû toza gerdûnî siviktir bûye û hîn siviktir dibe. Ji ber vê yekê tiştê dilê xwe giştî bike û çiqas xwe giran bike vala ye ji ber erda me sivik dibe.